Em ê biçine deriyê sînorî yê Serzêrê ku ser bi nahiya Kanîmasê ye li parêzgeha Dihokê. Hevkarê me Xerîb Mecîd ê bi me re be ji bo di derbarê vê hatinûçûna li ser sînor di navbera Bakur û Başûr de ji me re bêje. Xerîb dem baş. Yên ku di navbera Bakur û Başûr de kelûpelan vediguhezin, kasibiyê dikin, çi vediguhezin, çiqasî qazanc dikin, ew kî ne? Cafer, ez niha wekî te amaje pê kirî, ez li ser yan jî li ber deriyê derwazeyê Serzêrê me ku nûke hatinûçûna evî derwazeyê wekî diyar jî qerebalixiyeka zêde ye, hatinûçûna xelkê zêde li ser evî derwazeyê taybetî ji xelkê Bakurê Kurdistanê ev in ku bi taybetî ji Colemêrgê yanî ji Wanê heta ku Colemêrgê û navçeyên cuda cuda yên Bakurê Kurdistanê vî derî re hatinûçûnê dikin ji bo bazirganiyeka biçûk rojane bo peydakirina dahatekê bibin nav malbatên xwe de. Bira, tu çawa yî rewşa te? Sax be, Xwedê razî. Ez xelkê Zaxo me bira. Xelkê Zaxo. Belê. Hîn çi dibên, hîn çi tînin şûê? Xwedê em çayê dibîn, cigara dibîn, şûê ve jî hêka tînin, mirîşka tînin, eve çendeke jî Birahîm Xelîl nahêlt em hêka û mirîşka derbas kî. Vîrî çawa ye hatinûçûn? Dahata we çawa ye? Rojane çend bûye? Hîn çend pareyê kom dikin? Xwedê yûmiya me dihet me elhemdullah. Bes heger şûê ve jî ji Birahîm Xelîl rexê dî ji misehda me kiriba me tiştek bi xwe derbas kiriba me gelek hez dikir. Sax bî bira. Tu çawa yî? Sağ olasın. Tu xelkê kî ve yî? Ez xelkê Başkalan. Xelkê Başkala ya Belê. serçava. Başkala niha hîne ne wisa ye? Ha hîne. Gelek baş e. Mam tu çi dibî hîn çi tînin dem wan dê rahatino çûnê dikin? Em xwe re seta dibin. Çayê dibin, cigara dibin. Heftî du hîn dikarin çend sefera bikin? Heftî du sefer. Du sefer. Ew her seferê qazanca we çend e? Lê qazanca me du sê milyak. Du sê milyar payê teka. Yani jiyana we pê peyda dibitin pan du sê milyar. Ey dua dua. Ê gelek baş e. Hûn çi dibin, hûn çi wexta tîn jî hûn çi gel xwe tînin? Em çi nûnim, em boş tînin de. Hûn boş tînin. Û hûn çi dibin? Em seta dibin, tamusa dibin, çarê dibin, cigara dibin. Hemû hin. Hani bihayê wê li vêrê û gel Bakurê Kurdistanê ferq e ne wisa ye. Vêrindekî erzantir in, teşbîrî giran Tabii ça. Ê tabii ki. Lê daha erzan em xwe diben vê ra firoş. Başa bira tu hîç kî xelkî kî vene? Mama ez xelkê Aroşê me. Aroşê ya serçava. Ez Hîn ê va çi dibin gundam. çi tînin? Xwedê mam ez sayixim em bi xwe nefera diben. Wekî dijî em bi xwe şakirê diben, birincî diben, îhtiyacê malê em bi xwe diben. Em Heftî heftî çend seferat dikin? Xwedê heftî em duwasîya dikin. Hemû hende. Guhertin çêbî ne pêştir mesela wez we karî bi zêdetir hîn bikin heftiyê de niha kêmtir bûye ew çawa ye? Xwedê ew ne awa diye mesela em tên hema bo îhtiyacê mala xwe tiştê xwe yê zêde em diben wekî de em çi awa dî nakin mesela tu bêjî tiştekî zêde. Ew kesê gel te tên yurcî yan jî neferê gel te tên hatin û çûnê dikin zêdetir herî zêde çi gel xwe dibin çi şwêrê Ew jî tiştê xwe yê malê diben mesela muhtacê xwe yê malê diben şekerê bi xwe diben birincî bi xwe diben sê qarton cigara diben sê kîlo çay bi xwe diben yanî serbest e gumrika me ya Kurdistanê bo me. Qazanc çawa ye? Çend debara jiyanê pê? Xwedê hindika 20,000 bo dimîne, hindika 15,000 ma ho. Erê Xwedê. Bira tu, tu xelkê kî ve yê? Ez ê Başkala me. Başkala ya Belê, ser çawa. Xwedê ji te razî be. Çawa ye hatin çend vî derî re? Xwedê zehmet e yanî siqintîlî ye. Mû tê tin mesela hinda ca tişta berden, hinda ca tişta naberden. Aliyê Tirkî? Aliyê Tirkî jî. Ey ola. Tal mesela du kîloyê birinc yanî du kîlo çayê me bi xelkê re zehmet e. Zehmet e gelek pîs e virê. Îda çi bikin mecbûr in yanî milet mecbûr nebin nayê te virê naçi to xwe. Qazanca we çawa ye? Mehê dan çendê qa yan seferê da çendê qazanc dikin? Vallahi seferê gere du milyar sê milyar zêde ne yanî. Zêde çi ne ew çi ne zaten milet bir me muhtac naba zaten nate te virê zehmeta wî gelek e xwe. Ma de çi re xwe ketin eyvallah. Hema ev e zêde çi nîne. Gelek spas. Cafer, wekû bîryan min wî dest amajê pê bikim. Bel, tedbîyat, peyamekî bîyenî kerem ke. Seyda min çend rexê dî ji wê ve nahêlin em hêka wa tişta bînin. Dinya dibêjin germ e. Ew xwe demekî bû siyarê tirkî çêdibîn yê iraqî nedihêlan. Wî gava em hez dikin heke bû iraqî ji ber davan rexê dî Îbrahîm Xelîl êk car ew çi tiştî naberdin. Gelek saja iraqî dikin. Geş peyama te geş dest xweş. Gelek spas. Cafer, min divêt wekû bîrîniyan ez amajê pê bikim. Vekirina evî dergehê. Xwe bînin û biben bi otomêlê xwe biçin yan bi pêyan hindel tiştan vediguhezin. Belê, ji xwe ew ez amajê evê kim Cafer. Yek ji armancên serekî yên vekirina vî dergehê yani em biçin bijin ser sê armanca dabeş bikin. Armanca yekem bi hindê bûye ku yani taybetî ji ev gundên derdorî vî aliyê Sinûrî hedisan aliyê Bakurê Kurdistanê jî ku Colemêrg û yani navçe gundê Deştanê û heta ku tu digehê Colemêrgê. Armanca serekî yan jî yek ji armancên serekî ew bûye ku ev gunde. Çol nemînin. Armanca duyem jî ku armancên komelatî bûye ku yanî nêzîkiya van gunda gelê ku du bi hindî bûye ku xelk asantir yan jî zîtir ji navçeya yan jî nahiya Kanîmasê ew gundên derdora wê hatinûçûnê bikin belku xizmanî û dostanî û hevalînî û biraderîniyeke zêde di navbera wan de yanî gundê Bakur û Başûrê Kurdistanê. Ev ji aliyekê ve ev armanca duyem ya vekirina evî sinûrî bûye. Ji ber wê jî yanî hatinûçûnê evî derî re rojane xelkê diçin yan jî derdora 1000 bo 1200 kesan vî derî re hatinûçûnê dikin. Beşeke wan a piyan hatinûçûnê dikin, beşeke wan jî otombêla ku rojane nêzîkî 100 bo 120 otombêla jî evî derî re hatinûçûnê. Yani hatinûçûna bi nêzîkî 200 otombêlan ku hatinûçûn dibitin. Yani xelk bi du awayan hatinûçûnê dikin. Beşeke wan a otombêla beşeke dî jî ku beşeke kêm e. Yani piyan hatinûçûnê dikin û wan kelûpelên ku ew dikarin hilgirin gel xwe tilgirin. Yani em diçin bêjin kolberiyeke Cehfer lê aliyê Rojhilatê Kurdistanê dibêjinî kolberî li vêrî jî ku bi taybetî jî bi zaraveya yan jî Tirkî xelkê Bakurê Kurdistanê jî bi qarince nav dikin yan jî ew kesên ku bazirganiyeke biçûk navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê dikin ku rojane hatinûçûnê dikin wekî beşeke wan amaje pê kirî ku vêre jî qerebalixiyeke zêde gelek caran çêr bitin sedem û yekê jî ku ew lûda zêde û bargiraniya zêde dikevitin li ser derwazê her dîsan rawestana demekê zêde ya ji aliyê bi taybetî jî ji aliyê Tirkiya Bakurê Kurdistanê ku derî û Zomlo dibêjinê ew jî bûye pirsgirêke ku bibi sedem wê qerebalixî durist bibitin. Cafer ev bi rengekî giştî yanî hatin û çûn tevî derî re asaye asankariyên zêdetir yanî taybetî jî derwazê İbrahim Xelîl eger em berawirdkariyekê bikin vî derî re asankariyên zêdetir ji bo ewan welatiyan ewî xelkî bi taybetî ji Bakurê Kurdistanê beşeke wê Başûrê Kurdistanê jî vî derî re wî bazirganiyê dikin asankariyên zêdetir ji bo wan tên kinê û herdîsan hatin û çûna wan jî wekî min amaje pê kirî ku dikarin hefteyê de du bû sê caran hatin û çûnê bikin ji ber ku derî li demjimêr heştî siharê heta ku şeşî êvarî vekiriye bi şevê ev deriye têtin girtin ji ber wî jî yanî ew qas zêde xelk neşên yanî wekî deriyekê ku İbrahim Xelîl deriyekê mezin bitin hatin û çûnê bikin. Gelek spas Xerîb Mecîd. Li deriyê sînoriyê Serzêre di navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê tu bi me rabûye.